Karvedan hember sizadana pênc çalakvan û rojnamevanên Badînan şeş salên zîndankirinê berdewam in. Di vê derbarê de kesûkarên sizadayên Badînan spasiya wan kesûlayenan dikin yên ku hatine serxet û dijî biryara Dadgeha Tawanên Hewlêrê rawestiyayîn û biryareke siyasî li qelem dayî û dibêjin pêtiviye dadgeh pêdaçûnê vê biryarê de biket û bêlayeniya xwe biselmînît. Ji ber ku belget lawaz in û desteserkiriyên Badînan bêguneh in. Ez spasiya hemî layeneka dikim ku hatine ser xet û spasiya xelkê Dihokê dikim û spasiya xelkê Silêmaniyê dikim û yê Hewlêrê dikim û û spasiya serokê herêmê Kak Nêçîrvan Barzanî dikim û Ku hemiya xwe bi me mandî kirî. Em li hêviya mehkema temîzê înşaallah ev mehkema destê me de her pênc dêne azadkirin û ku çi ser wana nîne. Gel hevalet wî jî her pênca hîç tiştek nekiriye me divê bi zîtirîn dem bêne azadkirin. Me divê dadgeha temîzê Rijdiyane bersivê bidet. Kargeriya Parêzgeha Dihokê jî ku herdem çalakiyên medenî bi metirsî zanîne û çalakvan bi têkder bi nav kirîne, domahî car îdaneya desteserkirina hevwelatiyekê Dihokê kir. Beşeka hevwelatiyan jî dibêjin, pêtiviya îdaneya hemû cure desteserkirineka derve yasayê bihête kirin û parêzgeha Dihokê bi êk çav temaşeyê hemû hevwelatiyan biket. Li vê dadgeha dîmahiyê ya hikimdana her pênc çalakvana bi şeş salên zîndanî kirinê bi şêweyekê berçav bû xelkê diyar bû ku bî destek pişt vê dadgehê hebî çawa. Roja derkeftina mehkemê piştingî seroka perlemanî lêdwanê didetin dijî biryarê. Piştingî encûmenê dadwerî dibêjitin her êko desthilatê dixwê te. Yanî mayê xwe me neke. Piştî hingî serokê herêmê tête ser xet û dibêjit ez xwe dê dîvçûnê kem. Li dîv de serokê hikûmeta herêma Kurdistanê tête ser xet dibêjitê rêzê li sîstemê dadweriyê bigirin. Piştî hingî her kesekî dî kesekî dî berniyasê Kurdistanê tête ser xet biştê ez hîvî xwazim ev ev çinet nav malê xwe de ve. Bo ev hemî bo me wê çendê diyar diketin. Çêdibîtin hindek desthilatdar wekî em bêjin cûre desthelatekê li ser desthelata dadwerî hebîtin. Kesûkarên desteserkiriyên Badînan û çalakvanên vê deverê dixwazin desthilata dadwerî li Herêma Kurdistanê serbexwe bît û destê partên desthilatdar ji nav dadgehan bihêne kêşan û yasa serwer bît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.